الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد والصلاة والسلام والرحمة على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa me Şafiye ilmê serfa ilmê serfê kitaba İbn Hacib behsa xetê xet nivîsandin e nivîsandin em nivîsandina ku em dinivîsin em rast dinivîsin yanîş dinivîsînin hinkî em ê ji vî hawayî jî ji vira fayda lanmiş bibin inşallah teala. Dibe el xettu taswir lafzî bi hurûfî hicaihi. Taswîra lafzê em lafzê teswîr bikin bi herfê hicayê lafzê bi herfê hicayê lafzê. Fe esmaul hurûfî te dîtiye ne wisa? Belê belê ez zonim. Kerem ke. Alo. Erê erê û. Alo. Seyda. Ev çi bûye? Seyda. Ez zonim ez Efendim. ez te taqîb dikim kerem ke kerem ke. Kerem Deng ke. derneke loma sekinîm Na zanî. na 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 min min mikrofona xwe girtibû. Min eyfam xêr hatî. Ha, Tamam. Hmm. El-xattu taswiru lafzi bi hurufi hecaihi bi hurufi heca lafzi bi harfi heca lafzi. Yani bi harfê hece hece harfleri dibêjin ya. Elî Ev B, hece C, harfi. Ah belê. Fe esmaul hurufi navê herfa mesela C navê C'yê cîm em dibêjin. İza quside biya wexta ku bê qesdkirinê bi wan esma el musamma Seyda wekî illa musa Seyda illa li wê der heye illa di Ameda heye illa esmael hurufî heye li wê. Seyda ew îbare ew îla yanlış e Seyda. Ha rast e tamam tamam Ew îla mana kî jê dernaxe tamam yanlış e fe esmaul. tamam. El xattu taswiru lazî bi hurufil hecayî fe piştî ku ev be hindî esmaul hurufi Hı. İsmê herfa îza quside biya wexta ku bê qesdkirinê bi esma el musamma yani tu bi cîmê ce jê bigirî. Hı. Mesela nehû qewlî misala esma wekî gotina te û ku tu mesela ji ismê musamma bigirî uktub cîm Hı. eyn fa ra Hı. uktub cîm eyn fa ra Tamam. evana binivîsîne yani cîm ce eyn e fa fe ra yani fe inneke tektubu hadihi surete Cafer tê binivîsî. Eh rast. Wisa ye. Belê belê eyn wisa. Yani wexta ku ji te re bê gotinê, wexta ku musemma bê gotinê, îsim bê gotinê, yani cîm navê C'yê ye, eyn navê E'yê ye, fa navê H'yê ye, ra navê R'yê ye. Wexta ku bê gotin evana binivîsîne tê Cafer binivîsî. Erê. Çima li'ennehu musemmaha. Cafer musemmayê avan îsma ye. Belê. Musemmayê cîm, eyn, fa, ra ye. Lafzan ve xatten. Xat, Eh. xattan ve lafzan. Hı. Belê. Hem xattan û hem jî lafzan ewan hanika ev musemmayê van lafza Cafer e. Tamam. Welîzalike ji bo ku musemmayê van lafza Cafer e yani ku evan esma navê vî evkîne vî musemmayî ne qala Xelîl apê Xelîl gotiye lema se'ele muxta ku Xelîl ji wan sual kiriye keyfe tantiqûne bil cîmî min Cafer hani eynî vê sualê di Saadînî de jî derbas dibe Saadîna şerha Eziyê de. Belê. Bi cîma ji Caferê tu hûn çawa xeber didin? Feqalû cîm. Ewan got em bi cîma Caferê nutqa me cîm e. Halbûkî gere ne cîm e. Feqala Apo Xelîl got înnema nataqtum bil îsmî ve lem tantiqû bil mesûlî anhu bi musemmayê we xeber neda û bi navê cîm navê ceyê ye. Hı. We bi îsmê xeber daye bi musemmayê cîmê ku ceye we pê xeber nedaye. Ha. Mesûlû anhu ku musemma ye yanî ku ceye we bî xeber nedaye. Wel cewabu cewaba suala keyfe nataq tantiqûne bil cîmî cewaba vê sualê ce Belê. de ce ye. Yani tê cîmê binivîsînî bi ha sektê be. Na Yani ku musemma wê ce. Caferê ra tê bêjî herfa wî ya ewil Ce. C. Tu navê herfa wî ya ewil cîm. Ah, belê. Li'ennehul musemma. Eh. Çimkî Musemma C. musemmayê cîmê ce ye. û îsmê wî jî cîm e. Eh. Musemmayê cîmê ce ye. Tamam. Fe in sumiye biha eger bê navdayîn bi van esmaa musemmen axer e. Em bên em ê cîmê tekî navê Elî. Navê şexsekî navî deynî cîm, navî deynî Apo Yasîn. Wisa ye. Awê got fe in sumiye biha bi vana bi van esmaa bibe nav nav ji bo yekî di ra kutîbe ew ê bê nivîsandin va esmaa ke xeyrîha Wekî xeyrî van esmaa çawa tê nivîsandin ew ê wisa bê nivîsandin. Mesela yek reculekî navê wî cîm be ew ê jî bê nivîsandin bi hurûfê hecaa xwe yanî ku ew ê cîm bê nivîsandin cîm. Ne C nayê nivîsandin ha. Yani yani ca ya mîm nayê nivîsandin. Ew ê cîm bê nivîsandin. Ew ê îsim olarak were nivîsandin, musemma olarak nayê nivîsandin ha. Yani ew ê c, ca, cîm, ya, mîm nayê nivîsandin. Ew ê cîm bê nivîsandin. Çimkî musemma cîm e. Ca. Ez ulan. Müsemma, müsemma, müsemma ne cîmelo, îsim cîmeo. Müsemma Binê cîmeya. lew semmeyt seyda deqekî. Lew semmeyte reculen bî cîm. Tamam. Bî mîm, bî yasîn. Ha. Wê gavê Ha. ketebte ke xeyriha tê binivîsînî wekî xeyrî bi hurûfî hîcaiya bi îhtîbarî müsemmahal axer. Yanî bi îhtîbar ku cîm navê Elî ye Ti cîm ya mîm nanivîsî, ti cîm binivîsînî bi ti git. Tamam. Misema çimkî cîm e. Oldu ya bu. Ve fil mushafi ala asliha alel veceyni. Di mushafê da li ser ala asliha li ser aslê wî aslî esma alel veceyni li ser her du wecayî tê nivîsandî. Yanî Tu mesela ha mesela bin mesela wekî çi nehu Yasîn ve Hamîn dikarî binivîsînî. Yasîn ve Hamîn ew ya musemma ye û ya sîn ya ayrî sîn ayrî binivîsînî ev a dibe îsmê Yasînê. Û ha ayrî mîm ayrî binivîsînî. Û ya we jî karî binivîsî û her ya bi heva Yasîn û Hamîm binivîsî. Yani li ser li ser wecê îsmê ya li ser wecê musemmayê? Eh. Ser her diyan jî çimkî usûlê ew ê li usûlê Quranê de tu bi her du awa jî hatine nivîsandinê. Mene. Yani men mînim men yektubu ala suretî musemma dibê Yasîn Hamîm ev ya asl e ve mînim men yektubu ke xeyr ya dibê Yasîn Hamîm ew ça dibêje. Yani ayrî ayrî dinivîsî. Her du awa jî karî dinivîsî. Mele Saîd nat. Vel aslu fî kulli kelîmetîn ev ya çû. Asl di her kelîmey da eng tuktebe ku ew kelîme bê nivîsandinê bi suretî lafziya bi suretê lafzê wê kelîmê bi teqdîril îbtîdaî biya wel wuqûfî aleyha bi teqdîra ku em îbtîda pê bikin û weqf bikin serê îbtîda û weqfa wî çawa be nivîsana jî gerek wisa be. Femîsemme ji bo ku esl di her kelîmey da nivîsandinay bi sûretê lafzê bi teqdîra îbtîda û weqfa li serê ye, kutîbe nehu reh zeyden weqîh zeyden reh zeyden xîh zeyden tê nivîsandinê bîlhaî reh û qih bi haê tê nivîsandinê. Yanî sûretê wî yê weqfê çawa be wisa tê nivîsandin. Mesela bak re emr e. Re emr e. Piştî ku re emr e ê wexta ku tu emr bi herfkî tenê nabe tu mecbûrî hayê bidî berê. Ê ku tu hayê da berê wexta ku tu binivîsî tê bê re zeyden û qî jî qî emr e tek herfî ye tê hê jî bidî berê tê bê qî zeyden bîlhayê. Nivîsandina wî şeklê nivîsandina weka şeklê nivîsandina ew kê ye. Hem tek tek tuktebu bi suretî lafziya suretê lafzê rê û qaf e. Û bi teqdira îktîda pê bê kirinê û wuqûfa li serê tê hêjî pê va bidelqîn tê reh zeyden qeh zeyden tê binivîsîn. Yanî Tamam ez ê wer. Heya herî werî ez ê wer. Maytî amanetê xwe. Seyda. Alo. Efendim. Ez ulan. Kerem ke. Te bi telefonê xeber da sekinîm tamam mı? E ta kerem ke. Ve mislu mehe ente tê nivîsandin. Mehe ente. Tamam. Yanî ma ente ye eslê wê. Tamam. Ya ku tu wexta ku tu bêjî tu binivîsînî tê vê mehe ente binivîsîne tê pêva hê bizeliqînî çimkî usûla ku ku teqdîra lafzê wê bi îbtîdaa pê bi weqfa li serê meh ente tê nivîsînî. Belê. Meh ente. Tamam. We mecîe me cîte. We mecîe me cî. Yanî cîte mecîe ma. Belê. Cîte mecîe ma ye. Evet. Ma îstîfamiye ye ya. Ev mecîe hate îdafekirinê bal meyê va. Ê ê me bi tenê hatiye nivîsandê. Ê me û wexta ku ma îstîfamiye bê îdafekirinê wekî ku herfa cere daxilî ser bibe. Çawa ku herfa cere daxilî ser bi elîf dere, ma îstîfamiye wexta ku bê îdafekirinê jî herfa cere dere. Îca me aniye çi çi elîf dere. Me aniye cît me cît me ente ma mubtedayê ente xeberî ye ya ente mubteda ma xeberî ye me hê pê va bizelqînin û we mecîe me cîte mecîe îdafe dikî bal meyê va cîte mubt ew ke fi'le faile û mecîe mef'ûlê cîte ye ji bo ku îstîfame miqedem biye û tê bi hê binivîsînî nivîsa nayî bi hê ye bîlhayî ey da ew jî bi hê ye çima çimkî Li'enneke tamê tasifu ala cerriha vel inyari ileyha. Bi xilafil carri bi xilaf wexta herfa cara daxilê ser bibe. Daxilê ser çi bibe? Daxilê ser mayî îstîfamiye bibe. Wê gavê tu bi hê nan lisî tê bi hewa bizelqînî. Mîsala wî nehu heta me bize heta me. Heta hetayê care ye ew ê ya wî kirine elîf û heta me gotine. Me hê pê va nezelixandine. We îla me ew îla îla ya wî kirine elîf û me me ma îstîfamiye elîfa wî hezif kirine û hê pê va nezelixandine. Wextê yanî herfa care were ser vî may ew hê pê re nayê ha. Elîfa wî zere û hê pê re nayê. Binê pir dîqat bike. Wexta ku me me îstîfamiye be bi serî da be em wî gavê may hem heyê pê va zelqîn ha ew kî wexta me xwe bike me hê pê va bizelqîn. Û wexta ku bi îdafe be jî dahî em dîsa hê pê va zelqîn. Amma ku herfa cere be herfa cere serê miqedem dibe Ji bo ku dibin wekî kelîmekî wahîde ne em hê tînin û di orta wan de ew yê ya ku heye jî em wê yê dikin elî. Elame ve îlame ve elame. Çima li şiddetil îttisalî bil hurûfî ji bo ku hinkî şiddet e, şiddetliye îstîfama ma îstîfamiye bi hurûfê cara hinkî ku îlîşkiya wan bi hevdu re hev re şo pir îtîsala wan şiddetli ye, îndî ne tê tînî û tu ayrî jî nanisînî. We mîn theme ji bo şiddetê îtîsalê kutîbet me'aha bi elîfatîn kutîbet ev min ela îla evana hatine nivîsandinê me'aha bi mayê re bi elîfatîn bi yayê nivîsandinê bi elîf hatine nivîsandinê. Yazım heta binî heta elîf hatiye beriya. Ve îla ve îla. Halbuki heta ku tu binivîsî tu bi yê dinivîsînî. Îla bi yê dinivîsînî. Ela bi yê dinivîsînî. Ama ji bo ku te daxilî ser mayî îstîfamiye kiriye, te çi kiriye? Te wê elîfa wî ya wî kiriye elîf. Rast. Mele. Oldu ya bu. Mele mele. Ve kutibe mimme ve amme bi gayri nuni. Min maye. En maye. Eslê wan mîn ma en ma. Feqet ji bo ku ji bo ku herfê herfa cada daxilî ser mayî sîfa miye îlîşkiya wî pir hevdû digihîne hevdû hindî tu wê nûna di navbeyna mayê û di navbeyna mîmê de tu radikî û di navbeyna eynê û mîmê de jî tu radikî. Tu navê en mîn ma en ma tu divê mîm ma û em ma yanî wê nûnê di mîmê de dexm dikî. Bi xeyrî nûnê. Bê nûn. Fe in qasadte ilel haî ketebteha we reca'te liyae. Eger tu qesda bi bal haê va bikî tu hê bi ew kî mayî şame me bizeliqînî ketebteha tê wê gavê hê binivîsînî û we reca'te liyae tê yaê vegerînî. Ew ya ela û îla û hetayê tê wê wexta ku tu mayê va tu hê biselqînî tu yê ji heta û ela û îlayê ayrî bikî tê yê bê va bînî û tê hê jî bi mayê va biselqînî. Raca'te li ya we xeyriha. Endî xeyrê yê jî ku çi bin? Ketebteha wê gavê tê hê binivîsînî û we raca'te li ya we xeyriha ya ku di îla û ela û ewê de ye, hetayê de ye û xeyrê wê jî mîm mîna û ena mîm me û emme ye, ew nûna wê ye. Ew nûna wê jî gerî tê. Ew nûna jî gerî tê. Ên şête tabî ya ku tu bixwazî tê bikî. Men men me en en me. En me. Mîn me mîn me mebê men me. Mîn me herfê cara min xeber. Mîn me û en me. Ha en me tamam. Ve min themme. 564 Süleyman Said. Bele. Seyda em özür dilem miskin Türkiye derê. Kerem ki zêde. Ez pê nehesiyabim. Belê kerem ki. Ve min themme ji bo eclê ku her kelîme nivîsandina wî bi suretê lafzê ye bi teqdîra îbtîda û weqfa li serê ye Kutibe ene zeydun hatiye nivîsandin bil elîfê. Ene zeydun. Bê elîf hatiye nivîsandin. Bil elîf. Bi elîfê tê nivîsandin. Bi elîfê tê nivîsandin. E. Çimkî weqf be jî bi elîfê ye dengê min tê te. Û îbtîda be jî bi elîfê tê bê ene zeydun. Wemînu ji nivîsandina bi elîfê ye lakînna huwallahu Aslê wê, aslê wê lakîn ne ye. Lakîn ne ye. Feqet ji bûna ku çi ye, ji bûna xatirê ku dawî ye, tu weqf bikî bi elîfê, tu wê elîfa nêka di weqfê tînî, tu wê tevî ku Quran e jî paşiya wî jî bi hev re tê xwendinê, elîfê dinivîsî, lakîn na wallahu. Yani çima ew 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 tê zonan? Kî de seyda? Di bi navê divê wemî semme ji bo ejê ku enne kelîmetîn tuktebû bi suretî lafziya û bi suretê lafzê wextê nivîsandî bi teqdîrîl îbtîdayî biya wel wuqûfî aleyha. Weka ku em li serê weqf bikin ya jî weka ku em îbtîda bikin pê. Mesela lakînne ku tu li serê weqf bikî ne mecbûrî bê lakînna. Aya ku teqdîra weqfê ve tê minî ama ji ewîla lakînna tê binivîsî. Ene, ene. Ê ene wexta ku tu weqf kî serê tê bê ena. Ê ku tu bê ena hema ji ewil de ena dinivîsî. Nivîsandin ena ye welew xeberdan ene ye. Îsa we mîn semme. Ji bo ez jî kîtabet li ser lafzê û li ser îbtîda û weqfê ye. Kutîbe ta tenîsî hate nivîsandinê ta tenîsê Ew ta tenîsê fî nehwê rehmetîn we qemhetîn hate nivîsandinê ha e. Hê hate nivîsandin. Çimkî ew ya wexta ku weqf bike li serê ta tenîsê dibe hê ve min seme kutibe ta tenîs fî nehwê rehmetî we qemhetîn kutibet ha en hatin. Rehme qemhe yani ev ev ew ke weka tecwîdê dibêje no wextê me weqf bike li ser Teya merbûte jî dibin. Me weqf bike ser teya merbûte, teya merbûte dibe hê. Rehme em zanin qemhe jî apo genim o. Tamam. Ve fî men weqefe bittaî ê ku li ser rehmetun û qemhetun bi tê weqf bike ew ya jî ketebe taen tê dinivîsîne. Yanî rehmeten qemheten têya wî gulover e. Eger ku tu bi tê weqif bikî tê tê binivîsînî, tu bi hê weqif bikî tê hê binivîsînî. Bi xilafî uxtîn we bintîn we babî qaimatîn we babî qametin du. Uxtun, bintun, ev ya weqfa li ser van anika bi tê ye ne bi hê ye. Çimkî He, çimkî têya uxtunê û têya bintinê sadece ji bo xalis tenîsê tenê nîne. Çimkî eynî zeman ji bo ferqa di navbeyna ex û uxt, bint û îbn. Yani alamet tenîsê ye. Elam ema xalis tenîsê ne. Ferqa navbeyna bira û xwişkê û mesela qîz û lawê. Tu wê têlînî dibe law, tu têlînî dibe ex. Ey ji bo ku têya wî naxalis e, tu li serê weqfa te jî bi tê ye û nivîsandina te jî bi tê ye. Dikarê bêje belkî seyda belkî nizanim haşî dibêjin ana mo nikare bêje îwada jî lewra exewin û benewin e ya ew waw jî Îwada jî eynî zeman de ew jî îwad din jî seyda eynî zeman. Têya wî naxalis e. Ve babu qaymatîn. Ha tam tu bê têya qaymatîn têya tenîsê ye ama sadece Qaymatî tenê ta tenîsê tenê nîne bi elîf û tê ra dibe elametê cema muennesa. Ji bo ku du wezîfeyê hene ew ya jî bi çi tê nivîsandinê bi hê na nivîsandinê bi tê tê nivîsandinê. Webabu qametundun. Qametundun. Şimdi qametundun di qarşixî çi de? Di qarşixî qame zeydun de ye. Di qarşî qame zêdûn de ye. Ê wexta ku tu vê tê jiranê ka hilî, tu nikarî îsna rey bidî balên dinê va. Ê ji bo wî qasî tu wexta ku tu binivîsînî û tu weqf jî bikî tê bi tê weqf bikî. Qame tund in bêjî. Ve min themme yani emîz ez jî ku ennel kitabete alel îbtîdaî kitabet li gorî îbtîda û li gorî weqfê ye. Kutibel munewwenul mansubu bil elîfî. Mesela re'eytu zeyden bi elîfê de. Tebî wexta tu weqf bikî tebî re'eytu zeyda. Ne ware? Belê. Ve geyru geyrê mansub munewwenê mansub Mesela min mansub ne munewwen be. Mesela re'eytu Ahmede bu derê elîfî melîfkî tune. Seyda ve geyru geyrê mansubê ku mecrûr û merfû e. Ve geyru geyrê mansubê munewwen. Munewwen be ne mansub be. Yani merfû û mecrûr be. Wekî re'eytu canî zeydun re'eyt meretu bi zeydin. Tamam. Ew bil hesfî. Tenwîn çi hesfî? Ew yanî ka çi bil hesfî bi hesfa elîfê ye. Şimdi ve izen. Şimdi di izen hene birayim. İzenê ku daxilê ser fêla mudare dibe mensûb dike. Ev ya ev izen e. Ve izen bil elifi alel ekser îza tê nivîsandinê îza tê nivîsandinê ama carna jî îzen bi nûnî jî tê nivîsandinê. Çimkî wexta li ser îzenê bi elîfê ye alel ekser û qîle gotiye hinkî jî weqf dikin li serê bi nûnê yanî dibên îzen çima wisa dikin ji bo firqa di navbeyna îzayê zerfiyê de û îzayê ku daxilê ser fêla mudare dibe. Belê. Belê. Ama di Kur'anê de çi elîf e. Belê sen. He? Got de Kur'anê de bi nûnê ti kes nenivîsandine yanî te bi elîf e. Belê. Ve idriba. İdriben nîne, idriben. Nûna xefîfe ye. Wexta ku tu weqif kî serê, tê wê nûna nêka bikîn elî. Tê bî idriba. Ve idriba kezalike ew jî weka îdenê exleb bi çi tê nivîsandinê? Exleb bi elîfê tê nivîsandinê feqet cana jî bi yê tê nivîsandinê idribe tê gotinê. Ve kane qiyasu idribin bi wawî û ve elîfî. İdrib, idriba, idribu. İşte ani müekkedê mine xelîfe kir. Elî di ortê de çû. Waw di ortê de çû. Were. Ê ger gorî qiyasê gere bi wawê û elîfê hebe. Ama ji bo ku ji bo ku halê weqfê de halê weqfê de nikarî bînî bikî îdrî bin tu bikî îdrî îdrî bin na îdrî bin na tu nikarî bibêjî. Ya îdrîba îdrîbo îdrîban nikarî bikî tişkî nikarî bikî. Ancak tê bi wawê û bi wawê nûnê qiyasayê bi wawê nûnê ev feqe bi wawê nûnê nanivîsand. Bi nûnê tê nivîsandin. Bi wawê elîfê nanivîsandin bi nûnê tê nivîsandin. Ve idribin idribine idrib idriba idribu idribi idribi ma kedib nexefe bikî dibe idribi mecbur tê zatî di wê de ya ew ke di ava demîrê ava lam ava demîrê û tu me kedib nexefe bikî ew sakin ew sakin tu mecbûrî yayê bibî kese derdê ser hesa yayê dike Ê tu mecbûrî qiyas ew e ku tu bi yayê binivîsînî ama tu li gorî qiyasê nanivîsînî tu çi dinivîsînî bi nûnê dinivîsînî. Îdrî ben tu dibêjî. Îdrî bîn. Îdrî bîn. Ve hel tadrîbun qiyas bi wawîn ve nûnîn. Çimkî tadrîbûne ye. Tadrîbûne. Ê wexta ku tadrîbûne tu mekedê nûna xefîfe dikî Nûna ewê dere, nûna cem'ê dere. Ê ku nûna cem'ê çû, ew wawa berî jî û elîfa berî jî çû. Tamam ji bo îtîqa sakinî nehat. Nûn sakine, waw sakine. Ê wê gavê tu çi dikî? Qiyas gere tu bi waw û nûnê binivîsînî ama tu bi waw û nûnê nanivîsînî, tu bi çi dinivîsînî? Tu bi bi nûnê tenê dinivîsînî. Îdrîbin. Her tadrîbin tu dibêjî. Wehel tadrib tadribin tadribin ew jî tadribîne ye tadribîne ya ku te hel daxilî ser kiriye şîfa me ji bo ku tekîdê bikî tu ne xelîfe tênî serê te ne xelîfe anî tu yayê dibî ku te yayê bir qiyas ew e çimkî ew ka wî îsnada bi bal demîra müennesa demîra müennesa jî ya e bê nivîsandinê bi yaê û bi nûnê bê nivîsandin. Ama ji bo ku xatirê ku nûna xefîfe pê zelqiye ew nûna ku ji bo elametê û tevî yaê ewana çûne tu nûna çi nivîsînî bi nûna me ew kî dinivîsî bi nûna tekîdê dinivîsî asakîne. Welakinnem ketebûhu nivîsandine ev îdrî bin û îdrî bin nivîsandine ela lafzîhî li ser lafzî wî nivîsandine îdrî bin û tedrî bin tedrî bin û tedrîbîn çima li usrî tebeyyunî çimkî ji bo ku zehmet e beyana vî eslî ku nûna tewkîdê û derehesê li cem wextê ê wexta ku nûna tewkîdê li cem wextê here hesê tu mecbûrî wê gavê ew nûna ku te biriye tu wê bînî ê ku tu wê bînî tu nizanî ev ya nûna tekîdê ye te aniye te nivîsandiye ya ew nûna ku te nûna tekîdê biriye te wê nûna ku nûna tekîdê hatibû ew nûn çi bû ew nûna i'rabê ye te wê aniye evî eslî ji hevdû re îltîbas çêdibe ji bo ku evî îltîbasa hanêka çênebe tu nûna eslî naynî tu bi nûna xefîfe dinivîsînî. Yan ev ew li edemî tebeyyunî qasdîha ji bo ku yaxud jî ji bo ku tebzar dibe ku di qezna nûna tekîdê li edemî li tebeyyunî ew li edemî tebeyyunî qasdîha ya ji bo ku beyana qesda wê nayê kirinê beyana qesda wê Nûnê nayê kirinê. Yani jê yani, tê qestkirin belî nabe diye. He? Wexta ku qesda wê bikî ku tu esasen wexta ku qaydê Quran ew e tu li ser nûna xelîfe ew bikî tu yê bibî hesê tu bî hesê gere tu yê bînî qesda anîna wê nayê kirin. Ew nûna tekîdê. Ew li edemî. Qasdaha rajê ben nûna tekîdê versene ha. Erê nûna tekîdê. Nayê qasdî. Welew kutibe. Eger bê nivîsandinê hadî elfas û alel qiyasên mezkûrî Evî însanê çiqa mahir be jî dîsa nizane. Evana meekede bûne, ne meekede bûne, nûn çi ye, nûn ma ye, nûna kem nehatiye, nûna erabê hatiye, nûna vanêka çi ye? Ev tişkî ji bo ji hev nayê fehmkirinê, nayê derxistinê. Çiqa mahir be jî ji hev dernaxe. Înî mecbûr te çi kiriye? Mecbûr ku te li ser li gorî nivîsandina lefzê wê nivîsandiye, bi nûna xefîfe nivîsandiye, te nûna wê ewkê de di weqfê de te wê nûnê ranek. Weqed yucra carî dibe îdrîben carî dibe mecra û di mecrayê tiştê ku ji derketiye ji qiyasê. Mesela îdrîben îdrîb nîne îdrîb ê ku yucra tê carîkirê îdrîben mecrahu mecrayê mayê ku derketibû me got ji qiyasê derketiye qiyasa û bil elîfî gere mer binivîsandan ne ware. Çimkî îdrîb îdrîba. Ê wexta ku tu nûnê bît elîfê tînî îdrîba tu dibîsî. Ya bê weqed yucra îdrîben micrahu di mecrayê wî tiştê ku derketiye ji qiyasê bûya we yanî bi nûnê tê nivîsandin. Bi nûnê tê nivîsandin. Li gorî qiyasê be gere elîf be. Seyda her tedrîb Tedrîbin. İdrib, İdrib Seyda, İdrib, ser İdribê disekine. Şimdi İdrib tu weqif bikî dibe mekedê bina seqîle bikî dibe İdriben. Ê wexta ku tu weqif bikî li serê tê nûnê bî elîfê bînî tê bî İdriba. Qiyas wisa ne. İca dibê carna weqed yucra İdriben mecra û li gorî mecra mecrayê wî tiştê ku derketiye ji qiyasê yanî ku çi tu nûnê dinivîsî. Ey Seyda ey mecra hel tedrîben na. Baş xwe binî dibê. Dibê çi? Ey mecra hel tedrîben na. Mecrahu ey mecra hel tedrîben. لأن النون في نون خفيفة مثلها. Eva eva idriben û hel tedrîben her du ji nûna nûna xefîfe ya. E tamam nûna xefîfe ye misade bike nûna xefîfe ye. Hinê nûna xefîfe ye li gorî quralê be ku wexta ku tu ew bikî weqf bikî tê nûnê bibî elîfê bînî. Belê. Li gora quralê elîfê ye. Elîfê ye. Feqet Cana jî tiştê ku jê derketiye mecrayê wî çi ye? Îdrîbene ti îdrîben tînî yanî telîfê naniya. Bes e Seyda. Bes e. Esalakum Allah xeyrin kesîra. Yana. Emanetê Xuda.